Li her cihekî bin dem baş demê pêşkêşkirina wizana demjimêr şeşe û destpêkê de jî girîngtirîn ser nûçe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di sahroja êrîşa Tirkiye bo ser Serê Kaniyê û Girê Spî de daxuyaniyek belav kir. Eva bûye demeka û balafirên leşkerî yên Hevpeymaniya Navdewletî bi awayekî zêde li ser asmanê Rojavayê Kurdistanê têne dîtin. Dirustkirina bihaneyan ji bo Tirkiye da ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike ji aliyê pkk ve berdewam e. Şer û pevçûn navbera grûpên çekdar de li Serê Kaniyê dirust bûye. Dubare silav. Di daxuyaniyekê de Mîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê îdaneya tevaya binpêkirinên ku li Serê Kaniyê û Girê Spî rû din kir û daxwaz ji civaka navdewletî û netewên yekgirtî û welatên rola wan di Sûriyê de hene di serî de Amerîka û Rûsya de kir ku sînorekî ji bo karesatên xelkê Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrînê re bibînin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di yekem salvegera kontrolkirina Serê Kaniyê û Girê Spî de daxuyaniyek belav kir û tê de got ku li rêkefta nehê cotmeha sala 2019 an hêzên Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve êrîşî navçeyên Kurdî li Serê Kaniyê ji aliyê rojhilat ve û Girê Spî ji aliyê rojava ve kirin. Di daxuyaniya Emîndariya Giştî ya ENKS de hatiye ku di sala 2018 an de jî Tirkiye heman êrîş anîbû li ser Efrînê, ew jî bi behaneya parastina ewlehiya neteweyî ya Tirkiye ji alîgirên pkk. Weke di daxuyaniyê de hatiye ku êrîşa Tirkiye li ser Serêkaniyê û Girê Spî bi rêkeftineke Amerîkî, Tirkî û Rûsî-Tirkî hatiye rawestandin. Ew jî bi mercê ku divê Hêzên Sûriyaya Demokratîk ji sinûrên Tirkiye li gel çekên giran dûr bikevin. Her wiha Emîndariya Giştî ya ENKS di daxuyaniya xwe de dibêje, Her du rêkkeftinan nikarîbûn bibine rêgir li pêşiya pêla derbideriyê ji her du bajarên Serêkaniyê û Girê Spî. Grûpên çekdar yên li gel hêzên Tirkiye derbasî Serêkaniyê û Girê Spî bûne. Bi awayekî hovane dest bi encamdana binpêkirinan kirine û bi taybetî diziya mal û milkên welatiyan û cihê şûnwarî û gelek haletên binçavkirinê jî derheqê welatiyan de hatine encamdan. Emîndariya Giştî ya ENKS'ê di daxuyaniya xwe de dibêje tevî îdanekirin û şermezarkirinê ji aliyê gelek rêxistinan ve lê grûpên çekdar dev ji binpêkirinan bernadin û dewleta Tirkiye û civaka navdewletî Tu hewlek ji bo rêgiriyê nekirin û Komîteya Lêkolînên Navdewletî di vê mehê de raportek ji bo Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî pêşkêş kir. Tê de hatiye, Ew binpêkirinên ji aliyê grûpên çekdar ve li Serêkaniyê û Girê Spî hatine encamdan, tawanên cengî ne. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê îdaneya teveya binpêkirinan kir û daxwaz ji civaka navdewletî û netewên yekgirtî û welatên ku rola wan di Sûriyê de hene di serî de Amerîka û Rûsya kir ku sînorekî ji bo karesatên xelkê Serêkaniyê û Girêspî û Efrînê deynin û bi cidî kar li ser derxistina grûpên çekdar ji bajarên Kurdî û vegera derbideran bo ser zêdên xwe bikin. Da ku em gotûbêjeke bêhtir li ser naveroka daxuyaniya Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bikin, berê xwe bidime cem birêz Ekrem Husên, endamê Emîndariya Giştî ya ENKS. Mamoste Ekrem dembaş. Beriya hemû tiştekî em dixwazin wê çendê dest pê bikin piştî derbasbûna salekê bi ser karesata Serêkaniyê û Girê Spî de. Rewşa wê, berî ku min derbasî naverokê bibin, rewşa wê piştî salekê çawa tê nirxandin? Ew dema te û karmend bê te û temaşevanê te hemû baş bî. Rewşa Serêkaniyê bi rastî piştî salekê ji dagirkirinê Yanî rewşeke pir aloz e, pir xirab e, ti aramî tê de tune, guhertina demografî tê de çêdibe, kuştin tê de çêdibe, talanbûn tê de çêdibe, dizî tê de çêdibe. Kesê di herêmê de yanî bi zorê derdixênin jê re li ser hewaza xelkê digirin û baca ji wan distênin. Yanî bi rastî jî derdorî wê herêma ku di bin distê ve komê çekdar de ye jî ew jî yanî têne topebarkirin yanî. Rojane yanî topebarkirin û kuştin û filan û bêvan tê de hene, talanbûn tê de hene. Ji ber wê jî bi rastî rewşeke ne normal e. Divê çareserîk jêr were kirin. Ji ber xelkê me yê Serêkaniyê hemû penaber in, zêdeyî 300,000 kes îro penaber e ji Serêkaniyê derketiye, dev ji malê xwe qeraye, dev ji emlakiya xwe qeraye. Ev komê çekdar emlakê we didizin, ew diçênin dikanê we, ew ketinê de, malê we ew ketinê de. Gelek ji Idlibê ji we herêmê dî anîne û xistine wa male de û destê xwe dayîne ser we û kirîn û firotinê jî dikin. Yanî malê xelkê difiroşine hevdû. Bi rastî jî yanî ez nizanim çi ji te re bêjim piştî Baş e salekê ji vê mamoste dagirkirinê. Ekrem. Di daxuyaniya Emîndariya Giştî ya ENKS de behsa ango amaje bi rêkeftina Amerîkî-Tirkî, Rûsî-Tirkî hatiye kirin ku tê de nikarîbû bê sedemek ku rêgiriyê li derbderiyê bike lê niha ew rêkeftinên ku hatine kirin bi nerîna te rêgir in li pêşiya encamdana karesatên din di heman demê de wê çi ji bo vegera derbderan bikin? Ê ev rêkeftinê ku çêbûn ê çi ya Amerîkî Tirkî bê çi ya Rûsî Tirkî bê rêgirtin li pêşiya ferebûna şer û herêmê ku bikevine bin destê ve komê çekdar û Tirkî de girt. Piştî wêne bi rastî jî yanî ti pêşveçûn çê nebû di we herêmê derdorî wê de lê tim û tim nakokî hebûn, şer hebû, tobabarankirin hebû di we herême de. Me dît jî yanî Trump berî du roj e biryarek derxist ku divê hala wetanî ya teware were tefîlkirin. Ji ber yanî ev tiştê ku Tirkî di vê herêmê de kirî û careke dî jî ev ne dubare nebê û rê li pêşiya yanî paqijkirina DAIŞ'ê yanî nehişt herê dawî ev paqijkirina DAIŞ'ê di herêmê de. Ji ber wê jî saleke dî Amerîka hebûna xwe di hundirê herêmê de dirêj kir û wê rê li pêşiya va tawana were girtin yanî. Wateya gotina te piştî Amerîka erkê xwe bo dema saleke din jî dirêj kir ku ti metirsiyek heta saleke din li ser navçeyê din ê Rojavayê Kurdistanê dirust nabe, lê pirsyara girîng di vir de derbarê Serêkaniyê û Girê Spî di nav de Efrînê jî wê çi bibe di vê salê de yanî çi çareserî heye li ber dest, bijarde çi ne li pêşiya tevaya aliyên ku destêwerdanê di Sûriyê de dikin û bi taybetî di vê dosyê de. Niha fişar tê kirin li ser Tirkiye û li ser Wakomê Çekdar ku ev kiryarê xirab werine sekinandin û şikere jî nerazîbûna xwe sefîrê Amerîkî li Enqere ji Tirkiyê re berî demekê de û niha jî ez dibêjim wextê Cîfrî hat her du aliyê Kurdî din ji war got ku em vêna ne qebûl nakin û em ê hewl bidin ku em fişareke dî bikin ji bo nî xelkê Serêkaniyê careke dî vegerine malê xwe li ser milk û samanê xwe. Û divê yanî bi rastî jî Kurd karekî bikin, karekî bi va wek bê munezematê duwelî re çê bi neteweyê yekgirtî bê, ji bo nî rê li pêşiya va tawana were girtin û ji bo nî ev xelkê hev vegerin careke dî li ser malê xwe, li ser milk û samanê xwe. Ev komê çekdar wek hûn dizanin niha niha kar tê kirin ku ji bo nî werine danîn ser lista terorê. Ku werine danîn ser wê listê wê wîngî yanî helwesteke Çawa mamoste Ekrem eger eger tu bêhtir bidî xuyakirin çawa kar tê kirin ku wa li ser lista terorê binivîsin ew grûpên çekdar eger tu bêhtir berçavrûniyê di vê derbarê de bidî. Ê erê wextê ev kiryarê ku têne kirin ew hemû têne tewsîqkirin û têne hildan ji bo nîva merakzê duwelî çi Neteweyên Yekgirtî bên, çi Amerîka bê, çi Rûsya bê, çi Almanya bê, ev dewletê ku têkildar in bi hundirûyê Sûrî de, ev tev jî wê fişe wê bibe fişar ji bo nî ev kesê hev rastî werine danîn ser layha terorê ji bo nî rêgirtin û derxistina we jî ji vê dê de hesan bibe. Yanî ji xwe jî em zanin di vê herêmê de derketina va kesa îro ne li ber çav e ji ber ev dewletê ku îro destêwerdan di hundirûyê Tirkî de di hundirûyê Sûrî de kirine dernakevin heta çareseriya siyasî di hundirûyê Sûrî de bi dawî nebe li gor biryara 2254 û berê demekê serokê Tirkî Erdogan şikere kir û em demeke dirêj di Sûrî de namînin lê em ê di vir de mînin heta ku ev krîza Sûrî bi dawî bibe û hinek aramî di herêmê de çêbibe. Baş e weke Emîdariya Giştî ya Enekese Mamoste Ekrem. Gote got hene dibêjin metirsî ser Rojavayê Kurdistanê heye ji aliyekî ve piştî ku Amerîka mana xwe heta saleke dî dirêj kir rû bi rûyê DAIŞ'ê de yanî hevkêş hinekî aloz bû heta dibêjê weke Emîdariya Giştî nerîna we derbarê pêşveçûnên dawî yên deverê û ji bo pêşerojê bi çi rengî ye? Êna pêşeroja deverê girêdayê bi vê danûstandina ku çê dibe di ya kurdî kurdî û ya bi. Pêk hatiye deverê de yanî ji ber evna jî yanî diyar e ku aramîk di herêmê de wê çêbibe wextê levhatinek çêbibe çi kurdî kurdî be çi kurdî giştî be piştî wê jî wê danûstandin bi Tirkiye re ji were kirin ji bo hinek nakokî çareser bibin yan ji holê derkevin. Ev wek dibêjî rehetîkê çêdike li cem xelkê deverê û ez dibêjim yanî çareseriya Sûrî îro ne li ber çave hinekî demdirêj e ji ber wê rê jî wê niha ev rewş wê wilo dewam bike û her yekî wê cihê xwe de bimîne heta ku ev dewletê mezin bigihine rêkeftinekê ya li hevkirinkê bikin ji bonî çareseriya dawî di hundirê Sûrî de bibe. Baş e Mamoste Ekrem berdewam daxwaz ji civaka navdewletî Netewên Yekgirtî tê kirin ku çareseriyekê bibînin ji bo rewşa Serêkaniyê Girê Spî, Efrînê jî. Di heman demê de daxwaz tê kirin ku rêgirî li encamdana binpêkirinan were kirin. Lê heta weke îro li ser erdê ne civaka navdewletî ne Netewên Yekgirtî tu ew rola wan ye berçav nebûwa heta ku rêgiriyê ji wan binpêkirina re bibînin ji ber li Efrînê jî Binpêkirin hene û heman sînaryoya Efrînê li Serêkaniyê heye, dizî, diziya mal û milkê xelkê, diziya zeviyan. Yanî Netewên Yekgirtî û Civaka Navdewletî rast e cidî ne li ser dîtina çareseriyê heta ku daxwaz ji we tê kirin? Niha tirê li pêşiya me tune li em ji we bixwazin ji ber Kurd di vê herêmê de ne ew hêza pir mezin in û ne berjewendiyê va dewleta heta dawî bû hene yanî heta karîbin ku fişareke cedî bikin û bihêlin bi rastî karên li ser erdê werin kirin. Lê ji vê pêver pêşiya me nîne danûstandina karê diplomasî ye, karê siyasî ye. Ev divê were kirin û hinek tewsîqa va întîhakatê ku li ser erdê û ev cara em ê goçê dibin yanî ew jî wê di heta wextekî wilaya giştî di hundirê va welata de wê geş bike wê bihêle fişarê li hikûmetê wa bikin yanî. Berjewendiyê va dewleta jî ew jî dibine yanî wek dibê rêgirtinê dikin ji bo nîkarên cedî li ser erdê werine kirin û hin tewazun di herêmê de çê dibe ji ber her yekî dixwaze berjewendiyê xwe biparêzê û her yekî yanî berjewendiya terefê dî jî Baş e mamoste Ekrem di heyama salekê de behsa komîteyan hatiye kirin ji bo serperiştiya vegera derbideran bikin lê piştî derbasbûna salekê ku duh bû nehê meha Dehan, nehê Cotmeyê, salek bi ser derderiyê re derbas bû ango êrîşa Tirkiyê. Heta weke niha yanî doseya vegera derbideran ser zêdên xwe doseya herî girîng e û di heman demê de metirsîdar e ser doza Kurdî. Yanî di vir de weke Emîndariya Giştî hûn çi çawa dibînin, gelo çi pêşveçûn tê de çêbûne? Ê wela li gor tê xuyakirin yanî bi rastî jî tiştek li ser erdê çênebû ev komîte hate damezrandin di nav îtîlafê û di nav Encûmena Niştimana Kurdî de bi rastî jî ti gav li ser erdê neavêtin û hinek danûstandin çêbû dawî îtîlafê got got em tim hûnkirina me li ser ve hêze nîne û ev hêz ne me ve girêdayîne yanî pêşî û talî pirsgirêk girêdaye bi hundirê Tirkî de û ez dibêjim Encûmena Niştimana Kurdî divê berê xwe daye bide Tirkî û vê meseleyê bi Tirka re çareser bike. Derveyî wê gelekî pir zehmet e ku ev kesê he bihêlin rê bidin ku xelkê deverê semanê xwe ji ber ew ne bi rastî jî îro bûne murtezeq wekî çûne çûne Azerbaycanê ketine ecrê Tirkî û bûne beşek yanî ew ufuqê wetenî li cem ve kese tune heta ku karîbin Yanî vê xelkê carke dî rê bidin we ku vegerin li ser devera xwe û karê xwe berdewam bikin û jiyana xwe normal jî bikin di vê herêmê de. Yanî bi rastî jî îro em dibînin yanî komne tundrew in. Îro Mistefa Sîcîrî jî belkî we dît Twittera wî ji kere dibêje ino me êrîşî vê herêmê kir ji ber ku em nehêlin dewletek irhabî kurdî di vê herêmê de çê bibe û em ê înşeallah em ê careke dî derbasî herêmê dî bibin û em ê vê mintiqê vê herêmê paqij bikin ji terorê. Ev nerîn nahêlê ku çareserî ji ve pirsgirêka teve re çêbibe û ev nerîn bi rastî jî nahêlê Sûriye hevbeş bimîne û wê bihêlê pir nakokî di nav pêkhatiyê di Sûrî de çêbe û siba ti îmkan jî nîne ku ev Sûrî bi hevdû re jiyanek hevbeş bikin. Ji civaka navdewletî tê xwestin ku ew destêwerdanê bike, rêgirtinê li pêşiya ve kiryara bike, xelkê deverê careke dî vegerê heke bixwaze Sûriye bimîne Sûriyek yek alî ne Sûriyek parçe parçe. Îro em dibînin ji ber ve kiryarê ku ev komê çete dikin îro ev herêm heye, Nebe Selam heye, Ghusn Zeytûn heye, Idlib heye, Mantiqa Nîzam heye îro Sûrî bûye 4-5 dever her deverek jî taybetmendîke wê heye û her deverek jî em dibînin naşibihê dî û zehmet e ku carekê dikarîbê Sûriyeke yek alî bi hev girtî ti ava bikî. Gelek spas ji bo birêz Ekrem Hisên, endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tê li gel min bû. Gelek spas. Di yekem sal roja kontrolkirina her du bajarên Serêkaniyê û Girê Spî de li şûna ku alîgirên PYD û pkk li Rojavayê Kurdistanê daxwaza rizgarkirina Serêkaniyê û Girê Spî bikin û daxwazê ji civaka navdewletî û neteweyên yekgirtî bikin ku kar ji bo vegera derbideran bo ser zêdeyên xwe û dîtina çareseriyeke bilez ji rewşa her du bajaran re xwenîşandanan encam didin. Daxwaza serbestberdana Serbestberdan û azadiyê ji bo Abdullah Ocalan dikin ku bi vê yekê tekez dikin ku li Rojavayê Kurdistanê pkk heye û ev bi xwe jî behaneyeke ku Tirkiye êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike. Azadî, azadî ji bo Rêberê Netewî. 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 Azadî, azadî. Salek bi ser derbasbûna grûpên çekdar bo serê Kaniyê û Girê Spî derbas bû û hîna ew grûp di binpêkirinan de berdewam in. Ji derên xwecihî ji erkê re tekez kirin ku ji roja ku grûpên çekdar derbasî serê Kaniyê û Girê Spî bûne û heta weke îro di encamdana binpêkirinan de derheqê welatiyên Kurd de berdewam in û tu aliyek rêgiriyê li wan nake. Weke hatiye balgekirin ku grûpên çekdar di dizî û desteserkirina mal û milkên welatiyan de texsîriyê nakin û xelkê jî direvînin û daxwaza fidyê li hember serbestberdana wan dikin û zeviyên çandiniyê jî desteser dikin. Li gorî raporta bo Netewên Yekgirtî hatiye bilindkirin ew tawanên grûpên çekdar encam didin li her du bajarên Serêkaniyê û Girê Spî tawanên cengî ne. 76 rêxistinên sivîl nameyek li ser binpêkirinên ku grûpên çekdar li her du bajarên Girê Spî û Serêkaniyê encam didin ji Netewên Yekgirtî re û rêxistinên navdewletî re şandin. Rêxistinên navdewletî namek ji Netewên Yekbûre bi bûneya derbasbûna salekê di ser dagîrkirina grûpên çekdar ji her du bajarên Girê Spî û Serêkaniyê re rê kirin. Di nameyê rêxistina de behsa rivandin û girtin û kuştina grûpên çekdar li her du bajarên Serêkaniyê û Girê Spiyê dike û daxwaz ji Tirkiyê kirin ku bi erkê xwe li deverên ku grûpên çekdar kontrol dikin rabe û daxwaza dirustkirina komîteke lêkolînî serbixwe kirin ta ku binpêkirinê li deverên di bin kontrola grûpa de tomar bikin. Grûpên çekdar yên ser bi Tirkî ve di darvekirina meydanî û rivandin û kuştin, her wiha topbarankirina navendên tenduristî û cihên neşteciyan de berdewam e û di valakirina bajar û gundan ji Kurdên resen berdewam e. Serbarkirin ku grûpên çekdar di destdirêjî û rivandina jina de jî berdewam dike. Li gorî Komîta Lêkolîna Serbixwe ya Taybet bi Sûriyeyê belav kiriye ku piştî rivandin û eşkenceya grûpa Siltan El Murad jinê Kurd re li bajarê Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê li cem jinên Kurd li deverên di bin kontrola grûpên çekdar de di rileşiyak beramberî peyan hate dirustkirin. Her wiha jinekê ji rêxistinê re eşkere kir ku dema lêkolîna bi wê re dihate kirin grûp û polîsên Tirkî jî hazir dibûn. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser durustkirina behaneyan ji bo Tirkiyê û derxistina xwenîşandanan ji bo serbestberdana Abdullah Ocalan di heman demê de binpêkirinên ku li serê Kaniyê Girê Spî têne encamdan ji berê xwe dime cem Xanim Esmehan Dawûd endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku li stûdyoyê bi min re ye. Xanim Esmehan tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Ez ê ji vîdyoyê dest pê bikim. Vîdyoya ku xwenîşandan hatine encamdan ji bo serbestberdanê hevdem bûn li gel yekem salroj ku salek bi ser êrîşa Tirkiyeyê bo Serkaniyê derbas bû. Yanî di wir de pêwîst bû daxwaza çi bikin ew xwenîşandan eger ji bo Serêkaniyê bin Girê Spî û daxwaziya divê sereke çi bûn lê weke hate dîtin di vîdyoyê de daxwaza we bi tenê serbestberdana Abdullah Ocalan bû. Ev daxwaza we çi ziyanê dikênî? Belê mixabin ji xwe ev do salek derbas bû ser derbasbûna Tirka û ew murteziqê ceyş Sûrî li hundirê Serêkaniyê. Û berî wê jî 2018 de derbasbûna wan di Efrînê de. Mixabin serê teqrîba bû tev ê Efrînê teqrîba sê sal e û ê ê Serêkaniyê jî ev salek. Binpêkirin nesekinîne, bil'ekis bêtir xerabtir bûne, xelk ji hemû aware bûne, xelk ji malê xwe derketine. Ev ku ev çekdarê ku gotê di dest datînin ser mal û milkê xelkê wek ana di rapora wer de hat, fidyê ji xelkê dixwazin. Yanî astengînên ecêb ji xelkê re çêdikin, xelk newêrin vegerin mala xwe. Mixabin em dibînin heta niha ku PYD ku ev ew mehanê ku xistin destê Tirka ku pê derbasî hundirê Efrînê bûn û pê derbasî hundirê Serêkaniyê bûn hîn wan mehana dixin destê wan de. Heta niha yek dewlet nikare ji Tirka re bêje çima hûn derbas bûne ji ber ku Tirk dibêjin ino îrhabî wek ew dibêjin û pkk li hundirê Sûriyê û sloganê wan û sûretê risimê bilind dikin hemî isbat dikin û vana pkk ne. Ew ev ev nîş ev pêşandanê ku ev muzaherê ku derdiketin bûn sebebê derbasbûna wan di Efrînê de tevlî em çi bêjin li ser Tirka di heqê qediya Kurdî de hindik e. Em zanin dewletek dadgêr e, dewletek dijmin e. Naxwaze lempak miletê Kurd malek miletê Kurd pêkeve. Lê em çi mehana dixin destê wan de bi van slogana û van çike van ev pêşandanê ku derdikevin. Yanî do do li Qamişlo, îro li Kobanê daxwaza serberdan yanî derketina Ew vîdeoya îro ji ya Qamişlo jî bû. Dubare bû li Qamişlo. Yanî evana ban dikin, ban Tirka dikin, dibê va em li vê dekênin, ew îtîfaqa ku Rûsa û Amerîkana gi bi wer danî ino em 32 kîlometr em dûrî hidûd kevin, em dûrî hidûd neketine va em van in. Wek ji wer dibêjin Amerîkan dixwazin di riya vê yekrêziya mala Kurdî de ji Tirkar isbat bikin ino evana ne PKK ne PYD ne, eşkere ban dikin ji Erdogan re dibê va em van in û em li vê dekênin wer li mex. Wer ev menatiqê Kurdî mayî dî ê din jî manin ê Dirbêsiyê û Amûdê û Dêrkê wer bi ban dike yanî bi tiştekî eşkere Yanî wateya gotinê Xan Mesman ku ew kesên ku ji serê kaniyan ku PKK'ên ku hene derbider bûne hemû li Qamişlo, Kobanê, Dêrikê kom bûne yanî her sê cihan Wilo wilo di xuyanîkirin ji Erdogan re. Erdogan ana wê eşkere bêje van muzahera van belga wê destê xwe xwe wê pêş Emrîkana ke wê bêva tişt tu dibêjî Ji wan û Rûsar wê bêj no ala esas me îtîfaq kirî we PYD, pkk, pkk efwen we dûrî hidûd xistî va li Qamişlo ne. Va xebera ji mirdin, va gotina ji mir dikin, va dibêjin va em li vê dekê ne. Daxwaza berdana Ocalan dikin. Em li vê dekê nayên xuyanîkirin wek muza wek muaradak erebî. Em tên xuyanîkirin wek muaradak Erdogan hundirê Qamişlo. Berî ku em derbasê win bi hûrgulî. Eger em bên û rast e xwenîşandanê ji bo serbestberdana Abdullah Ocalan dikin. Gelo bi xwenîşandana kes tê serbestberdan yanî rast e mebest jê ew e? Na ebeden bi xwepêşandana û bi beyana û bi gotina tiştek çareser nabe. Gerek di van pêşandana de wextê derketana sûretê şehîdê ê Efrînê bilind kirana, ê Serêkaniyê bilind kirana, malê xelkê ê gogwêrankirî bilind kiribana ya û daxwaz kiribana ku emn û eman li hundirê Serêkaniyê çêbibe, xelk vegerin malê xwe, xelk vegerin ser mal û milkê xwe. Ne daxwaza berdana Ocalan, daxwaza berdana Ocalan, birêz Ocalan bi pêşandana nayê. Evana mehane ne, ez nizanim yanî wek ke inu meqsûd wilo dikin, mehana dixin destê Tirka de, inu va em li vê dekênin, werin ev menatiqê Kurdî manî jî werin bibin. Baş e destekê li pişt yê ku vê siyasetê bi cî dike ji ber Amerîka ve demeke dirêj e hewl dide PYD û pkk ji ev qut bike bêje pkk Rojavayê Kurdistanê nîne. Di vir de li hember siyaseta Amerîkî welatekî mezin zilhêzî cîhanê ku destêwerdayên tevaya welatan din dike yanî pkk wê karibe siyaseta Amerîkî feşelê pê bêne? Ji xwe Amerîkana rojekê tu sozê wilo sereke nedane dewleta Kurdî ji Kurdar negotiye ez ji we dewleta Kurdî çêkim û ya ez ê ji we re parastina we bikim heta dawî. Ji berê de jî ji xwe wextê ku alîkariya wan dikir bi çeka û di wecê DAIŞ de jî digotin ino ez alîkariya wan dikim miqabilî çeka û pera. Yanî rojekê negotî em dewleta Kurdî çêkin. Lê PYD pêr ferq nake yanî ev ê ev em heta wek me nebên PYD ew destê destê PKK di nav de jêr ne zehmet e ku tecawiza kê bike. Rokê berê xwe dide nîzamê, rokê berê xwe dide Îranê, rokê berê xwe dide Rûsya, rokê berê xwe dide Amerîka. Pêr ferq nake. Do jî do me dît li ser qenata Ronahî yek derketî ala esas ji bo serê kaniyê derketî û bang dike ji destpêkê di wextê ku birêz Ocalan hatiye girtin û heta roja îro heme ev kes xelkê li vê dike ê tehalifê û ê Amerîkan û ê Rûs û hema dike xayîn dike xayînê çima xayîn in û çima Birêz Ocalan nayê berdan yanî gişî bi hevdû girê dide û tiştekî sebebek heqîqî tê tune yê ku berê xwe bide jê. Bila berê xwe bide serê kaniyê, bide astengiyê xelkê, meşakilê xelkê. Berjewendiyê Amerîkana ne ne gelekî wilo li cem wan zeh yanî xurt in û karibin ji bo qediya Kurdî ew ji bo PYDê xwe gelkî mijûl bikin pê de. Berjewendiya ku heye heta karibe bicîn bin ne gelkî li eceleyê. Ê me te'del me tê. An wextê ku PYD derdikeve va pêşandana û Tirk bên li me xin, kes nikare men'ayê bi kokberî niha. Ew xwenîşandan çi ziyanê bi danûstandinên Kurdî-Kurdî dikin? Binpê dike, binpêk dike. Yek ji îtîfaqa ru'ya siyasî, wek dibêjin nerîna siyasî in û divê em dewletê cîran bi wan re heval bin. Wextê ku tu li hundirê Qamişlo tu berê xwe dide Erdogan û tu û tu xebera dide û tu gotina dike û tu ji wan dibî va ez li vê dekê me û ez pkk me tu emeliyen binpêk dike. Ji xwe em yanî em nema zanin ne PYD nikare bike, ne destên jê xurtir henin, ne naxwaze bike lê emeliyen yanî çavdêr jî dibînin û siyasetmedar jî dibînin û xelkê ku muraqebe jî dikin dibînin û evaya Naxwaze yekrêziya mala kurdî bigihê serî. Bil'ekis binpê dike, em dibînin ro bi ro xerabtir dike, bi rotir tirs dikeve nav xelkê de, xelk ma ditirsin. Yanî em dibînin heta niha îro îro şixulê mehekê yanî propagandakê çêdikin û tirk wê têkevêne. Tirka an heta niha hîn negotî. Yanî malûmatê resenî ku ser îlamê negotine wê têkevê. Bes çima ji mesleha kê yî vê tirsê dixin nav xelkê de û wê tirk bên hicûmî me bikin. Û di bin siya sloganê wan û di bin çika çika wan de bi rastî cihekê mixabiniyê ye. Te'dêl miletê Kurd dike, te'dêl qediya Kurdî dike, te'dêl yekrêziya Kurdî dike, te'dêl li her tiştê ku dikaribe mafê miletê Kurd tê biçespîne tê te'dêlê dike. Baş e, berî ku êrîş ser Efrînê were kirin heman ev sînaryo bû, xwepêşandan, slogan û bi dirustkirina behaneyan bû. Berî ku Efrîn û Girê Spî jî werine ji dest dan heman sînaryo bû. Niha jî we dîsa dubare bû piştî salekê yanî rêkefte heman rêkeftê bêguman ev teqrîben nîzika hefteyekê ye ev xwenîşandan berdewam û dest pê kirine. Di vir de yanî egera dubarebûna wa sînaryoya Efrîn, Serêkaniyê, Girêspî li ser navçeyên din heye yan ew biryara Amerîkî ya ku dibêje heta saleke dî wê li navçeyê bimînê garantiyekê didê ango di rehetiyekê didê xelkê? Wellahî garantiya sed ji sedî tune ye. Ji ber ku Amerîkana negotî em ê wê menع bikin. Amerîkî dibêjin heger ku gerek wilo neke piştî wê îtîfaqê û eger ku wilo kir em ê uqûbatê îqtîsadî deynin ser. Heger ku bajarê minî mayî jî çûn bera sed uqûbatê îqtîsadî deynin ser Erdogan. Bera hizba Erdogan biseqite. Bera dernekeve întîxabat. Bera hizba yî nemîne. Ez ê çi fêdê bikim? Heger bajarê min û çikê min bajarê min û ew cihê minatiqê min ê kurdî ku manin ew jî ew ji murteziq ketênê û wek li serê kaniyê û Efrînê hat wilo li wan jî bê nana bera ti uqûbatê iqtîsadî danenî ser me çi fêdê ji uqûbatê iqtîsadî bikin. Amerîka nikare bibe rêgir heta ku pkk li hundirê Sûrî be heta ku van slogana ban ke kes nikare bibe rêgir û kes nikare men'a Tirka bike ku êrîşî minatiqê kurdî bike heger em kurd alîkariya xwe nekin. Xanim Esmahan rêkeftineke Amerîkî Tirkî heye. Ku wî wextî şer ragirtin weke dibêje agirbestek bû hudnek bû piştî wê Rûs Mane meşrût e. Belê Rûsya û Tirkiya jî heye. Mane ew rêkeftin meşrût e. Ino divê PKK ji 32 kîlometre dûrî hidûdê texe. Ê 10 kîlometre tune yê. Hundirê Qamişlo derdikevin slogana, hundirê Kobanê derdikevin slogana û derdikevin pêşandana. Bi şertê ku li ser îtîfaq kirin bi cî nehatiye. Ê ji ber wilo yanî wê bi Tirk wê wan ma Ew rêkeftin jî tu sûdê nadin. Ez ez dibêjim heger ku PYD bimîne ser van sloganê xwe û van pêşandanê xwe û van şiaratê xwe nî ku ban ke tu sûdê nade wê ew mentiqê me nî mayî jî ban wan dikin dibê werin van menatiqê mayî jî bibin. Baş e niha çare çi ye? Çareya herî bilez ku. Çareya bilez. Ji bi di çare di pirsiyar in. Çareya bilez ji bo rê rêgirîkirin li berdewambûna binpêkirina li serê kaniyê û Girê Spî ji ber grûpan jî bê hed binpêkirine. Heta dereceyekê kes rêgiriyê li wan nake. Çareseriya ji bo dirustkirina behaneyan çi ji bo Tirkiye? Çareseriya a sereke divê yekrêziya mala kurdî cîbicî bibe ser şirûtê ku li ser tefiqînin. Divê pkk li hundirê Sûriyê nemîne. Em ji xwe em nabên kadro dibên kadro ne ji Tirkan ne ji Qendîlê ne ji kû dikin. Ev kadro ku xel dibêjin li vê dikin divê ji hundir ê ecnebî divê ji hundirê Sûrî derkevin. Divê Kurd bibin yek, yek deng, yek helwest karibin rola xwe bilîzin bigên mujtemeyê navdewletî, munezematê mujtema medenî, munezematê navdewletî dextê. Zixtê bikin ku û divê Tirk mehanê xwe Tirk derbas nebin. Bil muqabil divê PYD jî van mehanê xwe pêşandanê xwe sloganê ku di hundirê Qamişlo ê ku xwe dixuyanî kirin û muaradak Tirkî yê îşê me pê neketiye em muaradak Sûrî ne di hundirê Qamişlo de divê sloganê me û pêşandanê me dîfaa xelkê Efrînê be xelkê Efrînê vegerin malê xwe va ser ser milkê xwe û divê ew lejna ku Encûmena Niştimanî Kurdî û Îtîlafê jî çêkir. Ji bo vegera xelkê divê bi erkê xwe xweşik rabe, di riya îtîlafê re û di riya tirkar û li gor elaqatê wan ev binpêkirinana bisekinin û emanê çêkin ji xelkê re xelk vegerin ser mal û milkê xwe. Gelek spas ji bo xanim Esmehan Dawûd endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî gelek spas. Îro ji sibehê ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li ser hejmarek navçeyên Rojavayê Kurdistanê firiyan bê ku sedem werine naskirin. Peyamnêrê Arkê ragihand ku îro demjimêr duh û nîvê sibehê hejmarek balafir ji corê Ebadşî û bi awayekî zêde li ser navçeyên Girkêlegê û 40 Axa û gundewarê Dêrkê firiyan û liv û tevger kirin bê ku sedem werin naskirin. Her wiha li Hesekê jî balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li ser asmanê bajêr firiyan û çûn û hatin gelek bû. Lê heta niha ew tevgera zêde sedema wê nehatiye eşkerekirin. Li Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn di navbera grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve rû dan. Ji derên xwecihî ji Arkê re ragihandin ku li gundê Til Helef li gundewarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn di navbera çekdarên Sultan Murad û Silêman Şah de rû dan. Li gorî ji deran ragihandine di encama wan şer û pevçûnan de hejmarek sivîl birîndar bûn her wiha hejmarek çekdar jî birîndar bûn. Bo yekem car Zahîde Reşkêlo hevala rêya Şehîd Miş'el Temo behsa çawaniya terorkirina Şehîd Miş'el Temo dike û dibêje di heman roja ku hatî terorkirin wê derbasî Tirkiye bûba. Yanî ez ê bi zelalî ji te re bibêjim, xwediyê Miş'el Temo tune bî. Gava hatî kuştin. Gavê ez înternetê dirim li ser Facebooka dera hir û giş bîne hevalê Miş'el, ez dibîm giha ku hevalî me hebî çira xwe kuştin yanî. Kesî xwe li dorê me neda hev. Em em roja din a din em saet siya em ez gihîştim Qamişlo ev Miş'el raşteqî ku ez herim kiderê guher malê Ebdirezaq ez çûm malê Ebdirezaq Birayî wî teban nêzîkî garacê ye û piştra jî Mişal ê ê yanî ala esas li cem min ê warê wir min nizanîbî hereke min dî kurê wî Marsêl hat got em divê em herin got li derva ye Ebdirezaq min re got Marsêl li derva ye ka em çilo bikin min got ne hewcikî em biskinin em berê berçav in yanî eva tişta ji me ve zelal e Mişal yanî wekî dibê li mal ranazê û berçav e. Berê tehdîdat ji me re hatine ji hemû aliyê ye. Fe em rabîn min got bila nesekinê ku em herin em çûn malikê wê nizanî dibêjin Heyil Xerbî çî li Qamişlo ez baş nas nakim. Min dî li wê derê rûniştî saet sê bîn îngê. Saet siya em rûniştin û piştî piştî nîv saetekê tune bî me dî ew Miş'elo ew kurê wî Marsêl hat got bab muherib telefon dike. Got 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 divê hûn saet 50 xwe amade bikin em ê we derbas bikin. Yanî wê rojê Miş'el wê derketa Tirkî. Yanî ji Tirkî jî yekê biçe cîn din yanî li Tirkî jî nedimaz. Erê wî xwe amade kiribû wê rojê derketana saet saet ez nizanim nihe ez nizanim dihe ez nizanim çi mew'id bû. Lano me ev tişt bir behs nekir, em nigihobîn hev de. Ez tişt ra got, min dî li saetê nirî got saet çiqa ye? Zahîde min got saet çar e. Ê got divê saet 50 got wela ez nala heqî nima. Ê Marcel got ê bi edil be yanî siba got xem nake û piştî wê piştî wê xortekî telefon kir navê wî jî Şêrko ye Şêrko Xelîl ji Hesekê ye ez baş nizanim hîn melumat li ser hew jî hevalekî me bî got ez ê bêm cem we Mişel got her wî jî hûne Ji ber ino Mişal ji wî re bêje îşte ez ê herim û divê hûn kar bikin û wek me me yanî diwasînê ye. Hat çû Mersêl çû hew jî hanî û em rûniştî bûn û min dît dengê derî lê ket û hana yanî bêdengî ket hewşê hewşa malê û piştî deqokê yanî saet 5 bûn min sekir îl ber yekî li ket hundir û Klaşinkof di destî wî de ye û li ber Mişal sekinî. Û lê da yanî ne hatibî bi me re denkê û ne hatibî bi me re biaxife û ne hatibî bi me re hîwara bike, hatibî li me xê yanî. Belê. Ew lê xist min me a yekê dît min dî gi çû ber wî ez rabîm pîşê min ya wek wek ez nehêlibim yanî. Lê xist û li min jî xist û wilo bûye. Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê hostên otombîlan daxwaza kêmbûna bihayê betariyên otombîlan dikin. Peyamnêrê Arkê Dara Ebdo raportek li bajarê Hesekê di vê derbarê de amade kiriye Kampa Rebbîn. Di werzê payîzê de xwestek li ser betariyên otombîla pir dibe, lê nirxê wan buha ye, bi sedema ku tê kirîn û firotin bi diravê dolar. 22 salê min ez di vî karê anê dişoxulim, bi rastî berê betarî gelkî erzan bûn, pirê sûrî bi qîmet bûn. Betariya a herî mezin a 25 bilak heqê 1300 reqe bû. Betariya ava 55 bilak a siyara taksiya Heqê wê 1800 wereqe bû, 1850 wereqe bû. Di van vê krîza Sûrî de bi rastî pirê Sûrî mir û betaryaneya ê naşif ê bê av ew giş îstîrad ji me re dihatin. Dolar nirxê dolar bilind bû. Ew betarya heqê 1800 wereqe îro ro heqê 90,000 e. Betarya a ge 1300 wereqê bû îro heqê 140,000 e. Teban ev mesela buhabûna betarya ew ya ji mesela pirê Sûrî qîmet jê re nemayî dolar gelekî bilind bûye. Ne tenê rola dolar di buhabûna betarya de heye. Her wiha baceya gumrikê heye ku her yek betarî gumrika wê sê dolar e. Hawîk betarî wextê ji Martê ji Bakurê Kurdistanê heta digihê vê dekê 3000 dolar lê dirike cumrika wê ke me'ber û ke muxelis 3000 dolar jî ew jî lê dire yanî bi her beta her du sê dolar digihê ser betarîkê heta gê ji Bakurê Kurdistanê digihê vê de. Betariyê ê ê naşif ew ya teban çêtir e betariyê naşif ji seyara re çêtir e seyarê gemar nake û wek mamel a betariya cem ê betariyê sail ê mehelî ê ke em çê dikin ê av bê wan jî nabe sera wê piçekî meqbûl e bi rastî ji her tiştî re dibe. Ji molda re, ji ser enventera re, ji seyarê mezin re, kamyona re, ji her tiştî re dibe. Em bi hêvî ne ev kesên berpirsyar ev karibin alîkarîkê bi me re jî bikin. Ev gumrik wan piçikî kêm bikin, navên bera gumrik tune be bes bera piçikî kêm be û qitayê sinaî, qitayê sinaî jî bera alîkarîk bi wan re bibe. Mesela hêla mazotê û fiyûlê dê kehreba dê karibin ew jî alîkarîkê bikin. Bi rastî ke risasa me ji cem me yî yanî gelek tişt hene ji cem me yî tiştên mehelî ne ji cem me yî bes ew îmkaniyat gelek jî ew divên ke em karibin em karibin ew tiştê ke em ji derve tînin jî em li vê dekê çêkin. Îmkaniyatên madî madî jêr divê. Alat jêr divên, wekana sendoq, sendoqê betarya em ji derve tînin. Azil em ji derve tînin. Wekî din her tişt cem me yî. Her tişt li vê dikê yî. Bi giştî bazirgan doz dikin ku erzan bibe gumrik û sotemenî ta ku nirxê betaryan erzan bibe. Dara Ebdo, Hesekê. Rojnameya Rêbaz bi mijarên xwe yên leşkerî, siyasî û rewşenbîrî yên girîng û nû bi awayekî elkitronî neçapkirî hatiye derxistin. Rojnameya Rêbaz bi mijarên xwe yên leşkerî, siyasî û rewşenbîriyên girîng û nû, hejmara xwe ya 28an bi awayekî elektronî neçapkirî hate derxistin, gihişte ber destê xwîneran. Kopiyeke elektronî taybet jî ji vê hejmarê gihişte ber destê Rêbaz News. Di rûpela yekem ya rojnameyê de destpêk babeteke nivîskar Emel Hisên li jêr sernavê Referandûm rastiyek bû ne ku xewn, serbarî gotara destpêkê ya rojnameyê li jêr sernavê Koçbarkirina bejneke niştimaniya bilind ku behsa serkirdeyê Kurd Mihemed Emîn Ebas endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê dike hatine belavkirin. Di rûpela duduwan de ku girêdayî karobarên siyasî navxweyî ye, di gotarên her yek ji nivîskar Ezzidîn Melle û Mahir Hesen li jêr sernavê Referandûm şikokeya şîn û nû dibe, Kurdistana Sûriyê di navbera navmalên behsa çepikday û rêkberê sîxorî de cihê xwe digirin. Di rûpela sisiyan de ku girêdayî karobarên herêmî û navdewletî ye, gotareke nivîskar Eymen Melle li jêr sernavê Simfoniya Aborî di avakirina dewletê de, her wiha babeteke nivîskar Ebdulhadî Derwîş bi navê Şerê li ser Deryaya Sor hatine belavkirin. Silava leşkerî û hişyarkirina hizirî, du babetên her yek ji nivîskar Cegerxwîn Mişo û Neqîb Aldar Ednan Sedî cihê xwe di rûpela çaran de girtine. Rûpela pêncan ji rojnameyê Şelbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Tê de helbest û gotarek yên her yek ji nivîskar Nehrî Goranî û Simko Emerê Le'lê hatine belavkirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz wekû her car ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê roj re hatiye dabeşkirin. Di hejmara 28an de ya rojnameya Rêbaz behsa kesayet û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj Ebdulhenan Ebdulrehman Henan û xebat û birîndarbûna wî di şer û rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'a terorîst de li bereya Eyn Uwês dike û di bin sernavê gotineke wî de beriya ku şehîd bikeve ku gotiye Xwîna me ji bo Kurdistanê herikî û dem hatiye ku Kurdistan rizgar bibe hatiye belavkirin. Serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Şîndar Ebdulezîz Murad ku bi pileya mulazim ewel e û behsa kurtejînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî dike cihê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke mehane ye ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer. Bi vê a em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di salroja êrîşa Tirkiye bo ser Serê Kaniyê û Girê Spî de daxuyaniyek belav kir. Eva bûye demeke û balafirên leşkerî yên Hevpeymaniya Navdewletî bi awayekî zêde li ser asmanê Rojavayê Kurdistanê têne dîtin. Dirustkirina bihaneyan ji bo Tirkiye da ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike ji aliyê PKK ve berdewam e. Şer û pevçûn navbera grûpên çekdar de li Serê Kaniyê dirust bûye. Her şad bin.